Merhaba Şuvara. Bakın zanın hem ki derece hem prosti ve nefesiyo konvit nuzde hatına o rubru am hav ve jeste hav novinin o ev jehav durbun bu sedemeku am bu awaya ki dîtir xwe nêzî hev bikin, dengê xwe bigîn nav du. Çi bi rêya kumên xwendinê be, çi bi rêya û hin parvekirinên dîtir be. Li ser daxwaza asûya helbesta a kurdî ku dengê me û digel şair û nivîskarên kurd ên dîtir werin dîtin, emeji bi helbesteki û beşdarî we bibin, bi hêvî dikim û bi dilê we be. Helbet, dixwaz ez helbesta xwe helbesteke xwe bixwînim, ji ber ku pirtûkek a min navê helbestê tune ye, her çendîn hinek nivîsa dibin jî. Lê piranî aliyê wergerê de hestê me nas kirin, sadan insan şiar wergerê me kirine. Ez ê îro ji we re helbesteke ku min wergerandî bi navê helbesta tirê ya nadirpûr ji we re bixwînim. Hema hema helbesta kedê ye. Helbesta tirê. Hûn çi dibêjin? Kengî bûye nektar, ev ava ku di her hebeka tirî de ye. Kengî bûye nektar, ev rûndike. Rûndikên baxvanê pîr ê betilî ye. Ku di rêwîtiya şevê de bû, her şevê hatta sihar hişyar maya. Dareme û avdane, pişt lê taviyaye mîna xemên du biskan. Ji rûndikên nûra çavan daye dilê her hebê. Laşê her wişî bi xwîna dil têr û tijekiriye. Hûn çi dibêjin? Kengî bûye nektar, ev xwîne. Xwîna baxvanê pîr ê batilî ye. Wisa hêsan wê hil negirin, wisa hêsan wê venexwin. Hûn ey bikirê helbesta min, heke di hebê nazik ên peyvên min de, an jî di nav wîşiyê rûnî yên helbesta min de, şerab û nektarê dibînin, ji bilî rûndikê xwîna min pêve netişteke. Kengî bûye nektar, ev rûndike, ev xwîne. Şeraba wê ji ku dixwazin? Ev mestî ne ew mestî ye. Hûn ji xwîna min mestin, ji xwîna ku hûn vedixwin, ji xwîna dilê min hûn mestin. Ji min re peyv qêrîneke ku ji dilê xwe dertînin, ji min re her helbest deryayeke, deryayek tije ji şeraba xwînê. Kengî bûye nektar, kengî bûye şerab, ev rûndika di nav heba peyvê de ye. Kengî bûye şerab, ev xwîna di nav her kumika helbestê de ye. Wisa hêsan diguvêşin ser her hebeke lêvan û ser kumika diranan. Ji min re ev piyale xwîne, ji min re ev helbestvan rûndike. Wisa hêsan wê hil negirin, wisa hêsan wê venexwin. Gelek spas dikim ji bo we
گهداری مکش هیویا و سرکفتن و جیانکی هلبستانه جبو همو هلبستوان و شعر و نویسکارین کرد دخازم گلگ سپاستم.